جبر روشا ئابوووریە خرا و بەردەومیە قەیرانە و بزەحمەت کەفتنە ژیانێ باژێڕە نەها خەلق قەستا گوندە دەکەن ji بۆ خودانکردنا مەڕ و مەڵاتی و گرنگدانێ بچاندنێ و بەردەوامیدان بژیانێ لێ وەکو خەڵکێ گوندێ بازەلانێ یەدکەفتە سنوورێ نەحیا فەیدەدا خویا کردن حکوومەت لە گوندەژی وانژە خواندنێ بێ باردەکەت و لەورا داخوازە خواردنگەه و نەخۆشخانە و خزمەتگوزاریên din dikin. Gundê me nû hatiye avakirin, pêdivî tuyî gelekin. Êkê jê qutabxana nîmenîne, came hişmekê me menîne û amûd û mihewîlê dikarebê tikê min vêgavê kêbilê vî rexê gundî kêbilê wê vêgavê axê çin. Ev zarareke mezin e dê xelkê gundî bi sibahî biçûk dest bavê ji nê dê kahreba kuşitin. خطرeke mezin e serva biçûka wî helê gundî û amûde tikê min nînin. Mihewîlên me tehemilê nakin qatihîta têne xwarê du mihewîlene tehemila gundî nakin qatih têne xwarê bargiranî el ser û em hîvî dikin hikûmet bû me va tişta dabîn kitin û Kîmkasîn me gelekin bes em ê hindeka bijin carê. Ewil ya reîsî qutabxane ye. Ya ekserî qutabxane ye. û mizgeft e. û kîmkasî gelekin bes evet zirorî ne. Mizgeft û qutabxane gelek zirorî ne. Bijam hîvîdar ji hikûmeta xwe bû me çareseriyekê bo vê gundê bazalanê bibînin. هەروەسا هاوڵاتیان گوندێ بەزەلان داخواز ji حکوومەتێ kirin daku bikan li gundên xwe bijin û berdewamî bidene xwedankirina mەڕ û meڵatî û giringê biçandinê bidin pêdiviya hikûmet jî hinda xizmetguzariya bo wan bibet. Şirwan Xidir, Kursat News, gundê Bazelanê.